Keçikno derabin em dereng man. Ayşegül, derab em dereng man. Tamam. Of. Roj baş. Roj baş. Caner, Seyfi. Wel dibistana kıyamet rabe. Derman Keçikno min got haydi em derengî dimînin. Tamam dayı em tên. Rabe rabe rabe. Tamam. Roj baş. Roj baş. Kenan, ne baş dixuyê? Na ez baş im. Yani tiştek çewt tune ye. Em ê paşê biaxivin. Xwendevanên me çi kirine? Haya we jê heye? Na tune ye. Çi kirine? Ê, mamoste Metin çi kir? Ê çi bike ji lêdanê xirabtir kir walla. Bi ser de hindik kiriye. Ê paşê çi bû? Paş çi bibe? Qiriya gazin kir paş qewran. Ya rast gava mamosteyê Kenan bibîze wê xirabtir be. Rûnê! Ömer, Seyfî Yetkin Caner Çağlar werin ser textê. Derew li cem we, mirov randin li cem we. Vê gajî dizî ne wisa. Weyê lo. Min hew dizane ez xwendevanê xwe hînî rastî û xweşikiyê fer dikim. Min digot qey ew min fêhm dikin. Tew ez xeyalan dibînim. Min digot ew ê bikevin azmûnê. Ew ê şaxa herî baş qezenc bikin. Lê hûn çi dikin? Hûn hemû xeyalên min binpê dikin. Min got cezayek baş bidim wan. Paşê min bi xwe bi xwe got ma çi sûcê zarokan heye? Yê sûcdar ew kes e ku nikare fêrî wan bike. Min got sûcdar yekem tu yî mamoste Kenan. Min biryar da ku ez cezaya herî mezin bidim xwe. Ka bigire. Mamosta? Bigire. Lêxe. Mamosta ji kerema xwe. Got lêxe. Ê bilez lêxe. Hişktir lêxe. Lêxe. Bigire. Bigire. Lêxe. Hişktir lêxe. Hê hişktir lêxe. Bigire. Mamoste me bikujin lê vê tiştê nekin. Bi gorajê. Lêxe. Hişktir lêxe. Gelo hûn xwe çi dihesibînin ha? Ha? Hûn xwe çi dihesibînin? Ma qey ev lîstik e? Gava mirov li bejn û bala we dinere dibêje qey wextê lîstikê derbas bûye. Lê ez xapiya me. Ger hûn jiyanê bixapînin, ew ê jiyan rojekê wisa we bixapîne ku armanca we çi ye? Ha? Gelo armanceke we heye? Ma tune ye. Armanca me heye mamoste. Ma wisa? Pir dilşa bûm. Çi ye ew? Zanîngeh. Te got çi? Destxistina zanîngehê mamoste. Heta bêriya nîv saetê min jî digot qey tiştekî wisa heye Caner Efendî. Lê derdê we, derdê we nexwendin e. Eger ku derdê we jî nexwendin be, ji min jî ewqas. Bi ya min ders filan negirt lê dîsa ders qediya.